Kê herin mirû. Enara, tu çû bike enara. Yanî tu tiştê min dibe. Navê min Şêrîn Reşîd e. Endama Komîteyê yê Perwerdeyê di Hindir Kevana Zêrîn de ez kar dikim. Zetî cara yekem demê ku min nivîsandî min wek skeç min yaz kir. Ew jî ji bo heştê Azarê bî li ser dikê hate eradkirin yê mazina bî. Mijar li ser jinê bî wê çana. Ê ev weke berdewamkirin ji bo ji bo min yanî pir girîng bî. Te dî însan demê carekê tişt dest pê dike meselen meraq vê re çêdibe meselen dixwaze tiştin din çêbike. Meselen yanî heta niha jî ez pir weke şano meselen weke çêrok ez kinyazi dikim meselen hîn derfetê ku ez pir dirêj binivîsînim hîne negihîştime wê astê em hewl didin bigihînim wê astê. Carekî ez ê demê ku ez ji cihekî têm Wek tiştek balê min kişand. Min dît ew ê dîmonê motorê kerebê bi ser dorê de dare. Yanî pir ser dorê de dare wek dîmonekî reş. Ê wê çana balê min kişand ku ez tiştekî ji bo vê yanî ji bo vê xerabiyê binivîsînim. Ê hev jî min kir weke şanoyekî ji bo zaroka. Yanî min ji bo zaroka ya zikir navê xwe Dar û dûman e. Meselen hev tişta balê min kişand ku ez bi hem yek bal bikişînim ser xwezayê, xerabînê ku em weke însan li ser xwezayê dikin. Demê min kir şano yanî me pê fikirê ku ji bo zaroka bêtir were şixulandin. Te dî zarok taybetmendiyê xwe hene. Zarok gerek normalda mijarê wana pir basît be. Meselen ji bo ku tu karibê yek ji bo şano bi taybet ez behsê bikim. Meselen demê ku di şano de mijar basît be zarok zû hefiz dike. Yanî zû balê wî dikişîne, zû hefiz dike. Ê ji ber wê jî mijarên ku di şano de demê ku tu dixwazê meselen çê bike yan jî tu bidê zaroka yek gerek di milî xwe yê terbawî pir zêde bê. Meselen rolê terbiyê û exlaq tê de pir bi mane bê yanî. Yê din jî tu hedefê ku tu dixwazê bigînî. Yanî yek tu bigînî zarokê ku li hember te yê din jî zarokê ku şanû de kar dikir. Yanî armanc armanca ketê meselen yan jî ê ku dinêfisînê vê tiştina meselen çi dixwazê ji vê şanoyê bigînê hemberî xwe û bi taybet zarok. Niha şano ji bo zarokan nameşê ku bi êş bê pir. Yanî ji bo zarok bi êş zehmet e. Ji ber wê jî gerek şahî tê de hebe, gerek moral tê de hebe, gerek bêlê ku bigînê astekî ku kanibe berdewam bike cem. Di zarokê zarok ji ji çik çîki de bielmînê êş û zehmetî û demê mezin bibe wê pir Di milî xwe yê nefsî psîkolojî pir tiştên xirab jiyan bike. Yanî me jî xwest em vê karî bikin yanî û em ê hewl bidin em berdewam bikin û em wek avanê jî meselen berê xwe bêtir em bidin yanî em didin zaroka meselen em bêjin şanoya zaroka, govendê zaroka, wêneyê ji bo zaroka, perwerde ji bo zaroka ji bo me pir muhim in zarok. Navê me Emîne Ebdo ye. Ez ji gundî Babanê Stêm Vidarê dialim Birûvê. Ez pir ji şano hez dikim. Ê govendê cem me heye, tembîr heye. Min ê pir ji şano hez kir ez tim şano dialimim. Û ez dixwazim me mezin bîm ez bialimim şano. Û Serî mamostê xwe pê rakir. Bî çar şûna em çêdikin, şanoyê talî serê demên vala bî. Em derketin, me tê de dilîst, me pir kêfxweş bî. Em dixwazin wan xwe re me sêr kin, me'nê hewnê ji me re kêfxweş bin û em ji wextê dertê em pir kêfxweş dibin. Navê min Sozvîn e, Hesko ye. Ez ji Ehdas têm vi derê. Ez pir ji şano re kêfxweş bîm. Ez hatim, emrê min jî 8 in. Ez hatim ez pir kêfxweş bîm. Miselen li vir parek tişt hene. Merekê ne têkeve gi tiştî. Nika xwe yî tê me ketime şano lê enî ya pir dixwazim min şano hez dikir. Bi xwe jî tişt di tişta da me kemenê da min jî. Pir meraqê min li ser her dika heye. Ez dixwazim mesela me ev tişta xelas kir, ez siba mezin bibim ez bibim mamosteyê her tişta û wekî din jî ev şanoyî çare em çêdikin. Şanoyî yekê mesela ê ew ê bî paqijiyê bî ê di ciyê ê diyê jî ser dara bî ser şînotî û ê siyê jî me demê vala bir û em dixwazin serî mamosteyê xwe ser giya re rakin. Bi navê dibistanê. Ê dêkê min bi dibistanê. Te xedek xwe biriyan, kesî hişti were malê min. Ê dêkê min bi dibistanê. Te xedek xwe biriyan, kesî hişti were malê min.